Ji Arkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê dem baş temaşevanên birêz geşteke nû ji nûçeyan wê ji we re bê pêşkêşkirin kerem bikin ev jî girîngtirîn ser nûçe ne. Qesede û Mesede hewla perdepoşkirina piştevanîkirina PKK ji rejîma Esed re didin. Ev e bêhtirî mehekê bi ser binçavkirina her sê peyamnêrên AK û Rêbazê News re derbas dibin hîn jî çarenivîsa wan ne diyar e. Amerîka dibêje heta Beşar el Esed li ser desthilatê be ew peywendiyên xwe asayî nakin. Serkirdayetiya Hêza Leşkerê Roj seredana mezarên nemiran kir. Bi boneya roja ji dayikbûna bavê netewa Kurdê Mela Mistefa Berzaniyê Nemir, beşek ji Hêza Leşkerê Roj seredana mezarên nemiran kir. Di rojeke weke îro de beriya neh salan çekdarên PYD'ê êrîşî gundê Çêqilme yê navçeya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê kir. Di encama wê êrîşê de ciwanekî Kurd kire armanca çekên xwe û şehîd bû. Di 17 Adara 2013 de çekdarên PYD'ê bi tometa hebûna şanayên veşartî ser bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve êrîşî gundê Çêqilme kir. Di encama wê êrîşê de ciwanê bi navê Şervan Sîdo şehîd bû. Piştî ku PYD'ê êrîşa xwe bi dawî anî, helmetek girtin û revandinê dest pê kir. Hejmarek ji endam û alîgirên PDKS'ê revandin. Tevî wê yekê şehîd Şervan Sîdo bi beşdariyek mezin ji aliyê xelkên Efrînê ve di roja din ango di 18 Adarê de li gundê xwe Çêqilme bi bilindkirina ala Kurdistanê bi xakê hate spartin. Êrîşa PYD'ê ji gundê Çêqilme re piştî çend rojan ji pêkanîna PYD'ê ji komkujiyekê li gundê Birc Ebdalo hat ku ew komkujî di heştê Adarê de hatibû pêkanîn tê de çar welatiyên sivîl ji xelkê gund şehîd bûn. Di çarçoveya desthilatdariya PYD'ê ji Efrînê re bi hejmareke komkujî û binpêkirin derheqê Kurdan de encam dan weke komkujiya malbata Şêx Henan û Burcê, malbata Şêx Olişiyê û şehîdkirina welatiyên di bin eşkenceyê de û êrîşkirina malan û sepandina bacan û astengkirina jiyana xelkê. Mazlûm Ebdê û Îlham Ehmed hewl didin PKK weke xebatkar û şoreşger bidine xuyakirin lê di rastî de PKK û baskên wê li Rojavayê Kurdistanê dar û destên rejîma Esed in li dijî gelê Sûriyê xebat kiriye nek rejîma Esed. Hevdem li gel yazdemîn sal roja şoreşa Sûriyê berpirsiyarên Qesede û Mesede baskên PKK li Rojavayê Kurdistanê careke din hewla şêwandina rastiyan li pêşiya raya giştî dan û xwestin bidine xuyakirin ku PKK rayedariya serhildana duwazdehê Adarê sala 2004 an û şoreşê li Rojavayê Kurdistanê kiriye dema ku şoreşê li Sûriyê di sala 2011 an de dest pê kir. Mazlûm Ebdê endamê serkirdayetiya PKK û fermandarê Hêzên Sûriyeya Demokratîk di twîtekê de nivîsiye ku raperîna duwazdehê Adarê û tevgera pazdehê Adarê ku mebesta wî serhildana duwazdehê Adara 2004 an û şoreşa Sûriyê ye ku beriya 11 salan dest pê kiriye, karîn dîwarê tirsê li Sûriyê bişkênin û êdî welatiyên Sûriyê qebûl nakin vegerine beriya 2011 an. Di vir de pêwîst e were zelalkirin ku Mazlûm Ebdê û serkirdeyên wî ji dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û heta weke îro dar û destên rejêma Esed in û parêzgariyê li berjewendiyên rejêma Esed dikin û bê hemahengî li gel hewalgiriya rejêma Esed kadroyên PKK derbasî nava xaka Sûriyê bûn ta ku şoreşê serkut bikin û serkirdeyan teror bikin. Ev belgename gehiştiye destê erkê ku tê de bi zelalî diyar dibe çawa PKK di destpêka şoreşa Sûriyê de di rûyê gelê Sûriyê de rawestiya û piştevaniya rejêma Esed kir. Bi sedan kadroyên PKK bi çavdêriya rejêma Esed derbasî nava xaka Sûriyê bûn. Herwiha û ji bo binbirkirina şoreşê li Rojavayê Kurdistanê hewalgiriya Sûriyê ferman bi pkk kir ku grûpên pispor di kuştin û terorkirinê de amade bikin ta ku serkirdeyên xwedan rol û bandora wan li cemawer heye teror bikin û bi belge ev çend hatiye piştrastkirin. Pkk bi wê çendê ranewestiya ku li Rojavayê Kurdistanê şoreşê serkut bike, belku alîkar û piştevanê rijêma Esed bû di rûbirûbûna grûpên çekdar de û rê ji bo rijêma Esed xweş kirin ta ku bajarê Helebê kontrol bike û rijêma Esed careke din ferman kir ku grûpên pispor yên pkk di şerê kolanan de bo Helebê werine şandin û grûpên çekdar mijûl bikin ta ku çekdarên rijêma Esed pîlanên xwe li dijî şoreşa Sûriyê li Helebê bicî bike. Her wiha Îlham Ehmed endama Serkirdayetiya pkk û Hevseroka Desteya Cêbicêkara Encumena Sûriyeya Demokratîk ku bi Mesede tê naskirin di twîtekê de behsa şoreşa Sûriyê kir û got ku pêwîst e opozisyona Sûriyê hev bigire ta ku Sûriyê bigihîne pêşerojeke geş û di vir de Îlham Ehmed hewl da ku careke din pkk bike xebatkar û şoreşger di rûyê rejêma Esed de û ji bîra xelkê bibe ku çawa pkk bi fermana rejêma Esed hatiye Rojavayê Kurdistanê. Erk Azadiya Rojavayê Kurdistanê belgenameyek gihiştiye destê wê ku pkk di destpêka şoreşa Sûriyê de li gel rejêma Esed kete gotûbêjiyan de ta ku bîrên petrolê biparêzê û jêdere serekî ya piştevaniya rejêma Esed ji kar nekeve. Ji bilî parastina bîrên petrolê bi fermana îstixbarata rejêma Esed, PYD hate raspardin ta ku weke pasewanên sinûr yên Sûriyê bi Herêma Kurdistanê re û Iraqê re û Tirkiye re kar bikin û rêgiriyê li gihandina her alîkariyekê bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bikin. Şoreşa ku Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed pkk dikine rayedarên wê şoreşê û xwe bi şoreşger didine naskirin, Bi xwe di rastî de sîxur in û xizmeta sîxuriya rejêma Esed kirin. Weke di belgenameyê de hatiye ku karê PYD'ê herî pêşîne di sala 2012 an de desteserkirina her endamekî opozisyona Sûriyê ye ku hewl bide derkeve derveyî Sûriyê. Her wiha ew kesên ku leşkeriya neçara rejêma Esed dikirin hewla revê bidin PYD wan desteser bike. Ji ber ku rejêma Esed hate piştrastkirin ku pkk tevaya fermanên sîxuriya rejêma Esed bi cî dike û pabendê tevaya fermanan e. Rejêma Esed weke padaşt bo desteserkirina her leşkerekî bazdayî ji nava rêzên çekdarên rejêma Esed 250,000 leyre terxan kir û bi belge ev çend hatiye piştrastkirin. Qasedeya ku berdewam opozisyona Sûriyê bi mît bi nav dike di salroja şoreşa Sûriyê de ala xwe li gel ala şoreşê bilind kir û teva sloganên xwe yên ku beriya niha bilind dikirin bi derew derxist û da xuyakirin ku pkk û baskên wê li Rojavayê Kurdistanê bi tenê ji bo parastina berjewendiyên Qendîl û rejêma Esed kar dikin. Weke ku ev belgename didine xuyakirin, pkk û baskên wê li Rojavayê Kurdistanê heman siyaseta rejêma Esed li dijî gelê Sûriyê encam daye û bi taybetî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û ew pîlana ku rejêma Esed nikariye bi cî bike, pkk bi cî kir. Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê radiwestin li ser vê raportê. Mêvanê me birêz Mehmûd Biro Serokê Xwecehiya ENKSê li Nerwic tevlî me dibe. Eger mêvanê em hazir be birêz Mehmûd hevdema te baş be em ê li ser her du tweetên Mezlûm Ebdo û Îlham Ehmed em ê bisekinin wekû belge li cem arke hene. Di raporta me de hatiye eşkerekirin. Em ê ji tweeta Mezlûm Ebdê endamê Serkirdayetiya PKK û Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk tweetek nivîsiye dibêje raperîna 12 Adarê tevgera 15 Adarê ku mebesta wî ji xwe serhildana 12 Adara 2004 an û şoreşa Sûriyê ye ku beriya 11 salan dest pê kiriye. Karîn dîwarê tirsê li Sûriyê bişkînin îdî welatiyê Sûriyê qebûl nake vegere beriya 2011. Ji xwe eger te raportê guhdar kiribe, raporta Arkê çendîn belge hene tê de eşkere kiriye û gotinên Mezlûm Ebdê bi derew derxistiye. Yan yek ji wan belgeyan pkk bi fermana rejîma Esed hatiye Sûriyê. Baş, çawa pkk bi fermana rejîma Sûriyê hatiye Sûriyê û serkirdayetiya di heman demê de bi şoreşê re bûye? Ev çawa tê şirovekirin? Kerem bike. Belê silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdar e. Ji xwe pirsgirêka me bi PKK'ê re ev e. Pkk destpêkê de deh sala beriya ana jî me got ev ne li ser asta kurdewarî kar dike û her wiha siyaseta xapînok ji bo dijminê ji bo miletê Kurd amade kiriye û her wiha neqşe û pîlanê dijmina dijî miletê Kurd dike. Deh sala beriya niha me gotiye. Îca ev tiştê ku îro diyar dibin ev bilgenameyê ku destê we xweş bê we anîne ser ekranê qenala xwe, Evana têziya bîr û behweriyên kurdmend e, hêşmendê ku bi dehê sala tanîne ziman. Ev paradoksa siyasî, neyeksaniya di nava gotinê Mezlûm Ebdê û PKK'ê de ji ku em pala xwe bidine wa bilgename ye, ev heqîqeta wa sedsed bê diyarkirin. Îro roj feşelek siyasî anîne, di biwarekî mezin de jî feşelê leşkerî bi rê de bûn ku bênin. Ev zirtê di nava wa û dewleta Tirkiyê wana de jî Efrîn ji dest dan û di sê bajarê Kurda dest dan Girê Spî Serê Kanî ev hemû feşelê leşkerî ne. Wata siyasî jî feşel anîn. Wê çi bikin? Wê xwe veşêrin hinekî di bara perde nereş de ji bo cardî ji nû ve miletê me bixapênin. Taybetî ev malbatê ku xwîna we ketiye nav tevgera we de we cardî bixapênin ji nû ve. Hildana wa û ewa ku dê berî nema divegerê berî duwazdehê 2011ê û bilindkirina ala şoreşa Sûrî ev leystikek xerabînok e ne ku behwerî hatine guhertin. Heçî pkk ye behwerî wê tak behwerî heye û tiştê em li ser pkk dizanin ku heyata xwe de jî behweriya xwe naguherê illa bi zorê bê. Zor li ser hebê dibê ku biguherê. Eger nebê her weke xwe dibênê Wate cardî neqşe û pîlanê dijminan e, leystok in li qada siyasî dibê. Divê ku tevgera siyasî hişyarî bê bê bi rastî. Ji xwe birêz gelek belge yên nehênî hene hatine eşkerekirin. Em ji xwe dixwazin li ser wan belgeyan bisekinin û tu em bêjin şiroveya xwe tu nîşan bide tu bêje. Belgenameya duwê jî ew e rejîma Esed ji PKK re gotiye serkirdeyên xwedanbandor li Sûriyê teror bik. Dixwazim şiroveya te jî li ser bizanibim yanî çi peywendiya PKK bi şoreşê re heye eger bi ferman û biryarên rejîmê pêk tînin û serkirdeyên xwedanbandor teror dike. Ji xwe girêdana wê giş bi şoreşê re ye. Belê, ev tiştekî bi rastî mero divegerênê salên destpêkê ku PKK hate damezrandin, Di peyrewa way hundirî de xalek serekî hebû ku komîta way navendî hemû li ser pabend bû û kirine praktîkê de, kirine kar de. Ew jî ew bû, hilanîna hemû tevgerê siyasî li der û dorê wa, partî, rêkxistinê Kurda, çalakvanê siyasî têkoş kokê bibirin û ew kirin li Kurdistana Bakur ew tişt kirin. Îro roj dema ev bilgename derdikevin, ev tekeziya roja damezrandina wadkê ku timî em ji miletê xwe dibêjin li ser vê bingehê hatine avakirin û armanca way rojevê jî ev e û kar û xebata way rojane jî wê dikin. Yanî îro dema ku bêwela bere çalakvanên siyasî yan jî însanê xwedan rol û ewana ji erdê rakin, Ji ber ku eger wa nekiribana rejîma Sûriyê desthilatdarî nedida dest we, çek û sîlah û teqemenî nedidane dest we. Evana wê diselbênê wê tiştî tekez dike ku tiştin hene mîjî însana qebûl dike, lojîk dibêjin ê di siyasetê de, ku bi rastî eger ew kar nedaba ser şanê xwe, ser milê xwe, dewleta Sûriyê bi hesanî ewqa desthilatdarî û û mal û zêr û zever û petrol bi dev wa ve nediberdan, rast e xistine pasewanê xwe li herêmê li mentiqa Kurdistana Rojava, lê ew neqşe plan amzekirî di nava wa de heye, pîlanê dûr û dirêj di odê reş de çêkirine, lewma jî rêjware vebû û ev tişt îro roj bi roj xweşbextane zelal dibin têne ser holê ka pkk çiqas xwedan kiryarê qirêj dijî miletê xwe kirine û wê hê çiqasî dî bike. Eger îro milet li va xala xweşik hişyar derkeve, bê ku dîwar li pêşiya wa deynê, taybetî miletê ku îro li dû wa dimeşê, malbatê şehîda li zarokê xwe bipirsin li xwîna wa ka mêzê çi pîla bi serê wa anîna. Xort û keçê me ne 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 erzan in xort û keçê me. Her xortekî me bi sed xortê xelkê ye, her keçeke me bi sed xortê keçê va keçê çeleng û xortê hêja ku xwîna wan rijandin him di ber deverê ne Kurdistanê de û him di ber pîlanê dijmine de û ji aliyê dî ve jî ku di rexê dî şûrê xwe ve tevgera me siyasî hemû li ser erdê ling şikestî kirin û xortê me hemû terqandin û partiyê me hemû wêran kirine, tefrîş kirine, kes nikarê bi azadî helwesta xwe siyasî bi rasteqîne li Kurdistana Rojava derbibirê, wate evna neqşeya dijmin e, pîlana ku bi dehê salan nedikarê li dijmin bikin, PKK ji ware pêk aniye, tiştekî tekez e sedsal. Birêz, yanî ji bo ku rejîma Esed plana xwe bicî bîne, destpêka şoreşa Sûriyeyê ferman da pkk li dijî şoreşgeran li Helebê şer bike û ji xwe ev tişt çêbû. Yanî li ser gotina Mezlûm Ebdê û li ser twîta Mezlûm Ebdê dibêje pkk serkirdayetî di şoreşê de kiriye. Baş eger şerê şoreşgeran li dijî wan li Helebê şer kiriye û Pîlana rejîma Esed cîbicî kir. Di vir de pkk çi cûre serkirdayetiyek di şoreşê dikiriye li gorî gotina Mezlûm Ebdê? Gotina Mezlûm Ebdê eger ez ji xwe re dibêjim eger ez dilê Mezlûm Ebdê vekim dibe ku ew ne gotina wî ya rasteqîne jî bê wek însanekî kurd dawiya dawî em ê bê bi kurdî diaxivê û xelkê Kobaniyê ye. Lê a balkêş a balkêş çi ye ku hişkere yanî derewa dikin. Derew ji bo zilamê siyasî eyb in, şerm in yanî tu derewa dikê, ew derewa ku dikevê xizmeta dijminê te de, ew derewa ku tu pêkenînê ji nû ve bi miletê xwe bi xwîna şehîda dikê, bi hezara şehîd çûna li va gotina xwedî derkevin bes va derewa bikin. Ya muhim çi ye? Pkk di bîdayetê de jî serkêşiya şoreşê nekiriye û niha jî nekiriye. Ji roja yekê de du hevrêz hebûn, hinek jî mewqifê siyasî. Ku xelk vêna ji hev derxê, yek yan tê vê nîzamî beramberî rejîmê rabê û rixwandina wî bixwazê û guhertinê rahûrîşî jê bixwazê, yan jî divê bû tu weke dibêjê bi hin reforma re bê. Pkk di siyaseteke hîlevan û xapînok de xwe di bin reforma re bir, wata kete sefê hin hêzên ku serê xwe û stûyê xwe xweht kirin ji bo vê rejîmê û dijî xwîna şehîdan rawestan û dijî şoreşa Sûrî bi giştî rawestan. û dijî tevgera siyasî Kurd ku dînamoyê şoreşa Sûrî bû ji serhildana duwazdehê bû berdê binaxej vê şoreşa hara, dijî wa jî rawestihan, êdî nema dikarin gotina wan fîdê nema dibê, heqîqet diyar e. Îtîlaf çêbû ew çêbûn, îtîlaf û şoreş wana dijî rejîm bû di serwextê xwe de. Ewana bi rejîmê re man. Tiştekî zelal e, yanî ne tiştekî mirov keşif dike ya aqilekî wiha mezin jêr tê. Here van de rewa va xapînoka bes bikin. Baş ev ji xwe twîta Mezlûm Ebdê bû fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk. Em bên ser twîta Îlham Ehmed ji xwe wê jî di salvegera yazdehan ya destpêkirina şoreşa Sûriyê twîtek belav kir tê de dibêje pêwîste opozisyona Sûriyê hev bigire da ku Sûriyê bigihêne pêşerojeke baş. Dixwazim vegerim wesîqeyekê ku niha di raporta me jî dihat. Di wesîqeyê de hatiye pkk amadeyiyên xwe nîşan daye û harîsiya bîrên petrolê yên rejîma Esed bike. Yanî aliyek ku bîrên petrolê ji bo rejîma Esed biparêze. Çi eleqa wê û çi peywendiya wê bi şoreşê re heye? Ez dixwazim li ser vê jî bisekinim. Ev weke dibe erkekî zelal e. Yanî em Kurd ê ku bi rastî ji bo mafê miletê Kurd dixebitin di Kurdistana Rojava de vê zelal dibînin ku ji roja yekê ve pkk pasewanê sînora û pasewanê bîrê betrolê û zêr û zever û keda em bêjin herêma Kurdî ye ji bo rejîmê. Bi dihê qatira û kamyona me dîtin çawa genim bar dikin bine rexê rejîmê, betrolê bar dikin çilo dibine bi ewê rejîmê, vîdyo hene, bilgename hene, êdî nema hîle li milet dibê. Ya muhim çi ye? Ya muhim dema vê dibêjê ew car dî ji alîkî de haziriya xwe dikê inuha rejîmê ez li gel te me, ez bîrê petrolê zê biparêzim, ji aliyê dî ve jî dişemitê bin xwe dikolê. Dema car dî tu wê dibêjê. Di bin xwe dikolê ji ber ku ji alîkî ve dehê sala derbas bûn tu dijî opozisyonê bûyî, tu dijî hevniştimaniya Sûrî bûyî, tu dijî tevgera siyasî a me bûyî, tu dijî Encûmena Niştimanî Kurdî bûyî, dijî hemû armencê me bûyî, ji nifşkê û tu digel dewletê bûyî, ji nifşkê de tu ala şoreşê dihildê, tu dibê wele zêr gel wê me. Tu gel dewletê bûyî ji roja ewil ve, lê îro ro tê xwekî dijî wê, delîlê ku dera te, der û dorê te xelekek hinekî teng li te tê, Tiştê te hişkere dibin, eyb û arê te nava mile de derdikevin, tê çi bikê, tu mecbûr î pêngavek siyasetê de pêş û paş de bidê, niha tu pêngavekê tavêjê qada siyasî ji bo cardî tu bi milet bikenê lê heyhat milet hişyar e ji bo vê pêngava wê genî, ji ber ku kes nema ji we behwer dikê, bi taybetî malbatê şehîd e, êdî kit kit e dengê wa tê guhê me ku nema ji we behwer dikin, lê newêrin tiştekî îro beramberî we bikin Kurdistana Rojava de, ji ber ku devê binga we di serê wa de ye. Ev siyaseta we ye. Birêz ji xwe pirsiyarek me di vê derbarê de hebû li ser bilindkirina ala Qesedê li tenişt ala opozîsyon yan jî şoreşa Sûriyê ew jî di salvegera. Yazdemîn destpêkirina şoreşa Sûriyê. Yanî beriya niha çi Qesedê ba çi PYDê ba opozîsyon bi mît tometbar dikir û bi nav dikir. Niha ala xwe li tenişt wê bilind dike. Yanî ev nîşana çi ye? Carna jê carna jê tişt nexweşan e dibê ê diz baz bênderê got dibe kir digot ez ne li vir im xwe hişkere dikir. Wilo li serê PKK'ê hatiye bi rastî her însanekî bi xedr û xiyanet bi miletê xwe re bimeşê wê ew bi xwe bi xwe tirba xwe bi destê xwe bikolê. Yanî dema ku îro ala xwe li tenişta ala şoreşê dihildê wata ez li gel şoreşê me dijî rejîmê. Ê baş e veqa salê ku te şerê rejîmê nedikir tu dijî îtîlafê bûyî, tu dijî Encûmena Niştimanî bûyî, te timî jî digot ez amade me herme nav cêşê Sûrî wata cêşê nîzamê. Nîzamekî ku şer'iyeta xwe ji fîşeka yekê ve ji destê xwe şer'iyeta exlaqî û siyasî û moralî û mirovantî ji destê xwe bir, tu li tenişta wê sekinî bûyî, tu amade bûyî Qesedê û YPG'ê û YPC'ê keç û xortê Kurda bixê bin çetra wî cêşî de, ma qey helwestê we ew ê li medyayê gelo têne ji bîr kirin, hemû li ber çavê me ne kit kita. Ji bo wê jî wî qasî we we hûn bi dewletê re bûn. Ana hûn hatine hûn ê bibine dijî dewletê, Milet nema ji we behwer dike. Ev leystikeke, tektîkeke nû e yanî pkk bi kar têne tektîkeke faşil e, şikestî ye bi rastî. Birêz ez ê bêm ser raporta Netewên Yekgirtî ji xwe ew jî bi helkefta yazdemîn salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê komîteyek bi ser Netewên Yekgirtî ve binpêkirin û kiryarên ku di derheqê Sûriyan de bi giştî li Sûriyê hatine encamdan kirine her wiha ronahî xistiye ser Kiryar û binpêkirinên ku ji aliyê PYD û Qesedê hatine kirin li Rojavayê Kurdistanê ronahî xistiye ser. Ez dixwazim nerîna te li ser vê yani eşkerekirina van binpêkirinan ji aliyê Netewên Yekgirtî ve bizanibim. Ev nîşana çi ye? Çi dide xuyakirin? Belê wek carine dî jî li ser ekranê televîzyona we me aniye ziman ji ber ku bi rastî tevgera siyasî û her wiha komîtên dîplomatkarî kurdî yê girêdayî ENKS'ê û yê girêdayî şoreşa Sûrî bi cor bi cor va tişta hemûyî munezemat yan jî saziyê mafê mirova va tişta bi bilge dikin û dihêne destê we fişarek baş li ser wa jî çêbûye ku êdî bêdeng nemênin divê helwesta xwe bidin di raportê salane de dema ev tiştê hatê ev jî Cereseke, zingilekî hişyariyê ye in hûn vê dikin, feqe kiryarê dijî mirovatiyê hûn dikin, hûn cînayetê dijî mirovatiyê dikin, wata hişyar bibin ev hesab jêr heye, weha vala naçê. Ev jî kê ji rixê Netewên Yekgirtî ve bilgenameya tekezkirina hişyariya ku beriya niha jî dane wana. Dema ku wana digot me zarok nerevandine ji wan re digotin vaye 240 însanî dî hatin revandin. Dema digot mê amze bikin, amze dikirin, salek derbas nedibû, 70 80 însanî dî bi seda car dî direvandin. Digot çima hûn direvênin? Hûn wan digot ne nem direvênin, bi kêfa xwe tên. Yanî ew ketine kefteleftekê de nema dizanin çi bikin. Lê beramberî wa jî komelgeha cîhanî, tevgera siyasî, taqim yan jî stafê diplomasî kurdî rola xwe baş leyîzênê û dengê xwe digihênê hemû saziyê cîhanê. Ev bersiveke ji tevgera siyasî re ya me kurda re ku ûn va tişta dibêjin em jî tekez dikin wata divê ku em karekî hevbeş bikin dijî terorê, dijî va tiştê radîkal, dijî Ê baş bi nerîna te yanî xistina fişarê bi biriya raportan bes e heta ku PYD, QSD van kiryarên xwe li Rojavayê Kurdistanê û derheqê Kurdan de bisekinîne. Yanî dema ku Netewên Yekgirtî raportekê belav dike û tê de binpêkirinên PYD û QSD'ê eşkere dike. Yanî eger heye di pêşerojê de encamder, pêkîner werine sizadan? 100% eger heye, tiştê Netewên Yekgirtî û dewletê dinyayê û Yekîtiyê Ewropa rola ku dikin, ev na jî kê dema ez bê 100% wê wa bibê girêdayî me ye, girêdayî tevgera siyasî ye ke heta kîja radeyê em ê li pey wa xala biçin, em ê carnî ji nû ve bişopênin, mutabaa bikin. Yanî ku em va dozê wehayî bi vî rengî ku ew hinekî dilebitênin, em neşopênin, û fişara xwe, zexta xwe yê dîplomasî siyasî di riya dosta re, di riya hevala re, di riya parlamenterê Ewropiya re, dost û hevalê Kurda ku li Ewropa hane, em negihêne vê ewê, wê ew kêsa hane hinekî cemidî mêne heta qonaxeke dirêj. Lê ji bo wê jî Kurd hemû li Ewropa dawe li wa tê kirin. Em dawê li hemû wa dikin, li xwe jî dikin. Ku di va hêza de, di va kîseyê ha de aktîv bin, çalak bin, danûstandinê li gel wezaretê derveyê welata bikin, li gel parlemana bikin, va kêşeya rojane li gel wa gengeşe bikin, nîqaş bikin da ku şopandin jêr xurt bê, xwedî kirin lê hebê, ewana wê qîmet zêdetir bidinê wê zû bikevine kar de. A ez bahoriya min di wê re tê zelalkirin rastî. Belê zor spas ji bo yê Serokê Xwecihiya ENKSê li Nerwic Birêz Mehmûd Biro îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te. Bi helkefta derbasbûna 11 salan bi ser destpêkirina şoreşa Sûriyê Netewên Yekgirtî raportek berfireh derbarê rewşa Sûriyê û xirabûna jiyana welatiyên sivîl û kiryar û binpêkirinên hovane yên ku li ser destê rejîm, Qesedê û grûpên çekdar hatine encamdan belav kir. Bi helkefta derbasbûna 11 salan bi ser destpêkirina şoreşa Sûriyê Komîteya Netewên Yekgirtî ya Taybet bi Karûbarên Sûriyê raportek belav kir tê de ronahî xiste ser rewşa ku Sûriyê tê de derbas dibe dike. Netewên Yekgirtî wiha di raporta xwe de dibêje, Gurkirina şer û pevçûnan, topbaran û tundûtûjî û xirabûna aboriya cengî û krîza mirovî ya xirab bûye sedema zêdekirina êş û azarên gelê Sûriyê di heyama 11 salên derbasbûyî de. Li gorî raportê, beriya destpêkirina şoreşa Sûriyê nîvê gelê Sûriyê derbeder bûn. Kesên ku li Sûriyê mane bi rêjeya 90 li ser sed di bin hêla hejariyê de dijîn. Ji ber gurkirina şer û topbarana berdewam ji aliyekî, kuştin, revandina welatiyên sivîl ji aliyekî din ve hiştiye ku jiyana xelkê roj bi roj ber bi xirabûnê ve biçe û di xirabtirîn rewş de jiyanê bikin. Komîteya Netewên Yekgirtî di raporta xwe de got jî, tevî ku hin dever şer lê kêm bûye, Lê tevî vê yekê jî hîn jî kiryar, binpêkirin, der mafê welatiyên sivîl de ji girtin, binçavkirin, kuştin, desteserkirin, eşkencedan têne encamdan bi taybetî li Bakurê Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Ji bilî hejariya ku peyda bûye li seranserî Sûriyê bi taybetî jiyana derbederan. Di vê derbarê de Serokê Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve Paulo Pinheiro hişdarî da xirabûna rewşê li Sûriyê bi giştî û got, Ji ber berdewamiya milmilaniyê li Sûriyê û berdewamiya encamdana binpêkirin û kiryarên ne mirovî derheqê sivîlan de ji tevaya aliyên nakokdar li Sûriyê, rewş gehiştiye vê astê. Gehiştiye asta herî xirab ku gelê Sûriyê rojane rastî serkutkirin û îstiqlalê ji heman aliyan ve bê. Heman raportê ronahî xiste ser jiyana rojane ya welatiyan jî got, ji bilî berdewamiya şer li tevaya navçeyên Sûriyê, jiyana rojane jî têk çûye ku zarok, zilam û jin li seranserî Sûriyê di rewşeke pir xirab û zehmet de dijîn û berdewamiyê bi jiyana xwe dikin ku bêhtirî 12 melyon Sûrî rastî nebûna ewlehiya xwarinî ango el-emn el-ğîzaî hatine û zêdetir ji 14 melyon û 600 hezar kes jî pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Netewên Yekgirtî li ser aboriya Sûriyê jî rawestiya, ronahî avête ser sepandina bacan, fidyê, desteserkirina mal û milkan li tevaya navçeyên di bin kontrola rejîm, Qesedê û grûpên çekdar de. Herwiha raporta Netewên Yekgirtî li ser ferq û cudahî û tundûtûjiyên civakî jî rawestiya, bi taybetî ameje bi tundûtûjî û destdirêjî û eşkencedana ku jinên Sûriyê di zindanan de rastî wê tên. Dibêje, li Sûriyê di salên derbasbûyî de tawanên cengî û yên dijî mirovahiyê derheqê Sûriyan bi giştî û jinan bi taybetî hatiye kirin. Derbarî pêşhateyên meydaniyên ku li ser erdê rû didin, raportê diyar kir, li tevaya bajar û bajarokên Sûriyê û ji her aliyekî ve rojane sivîl rastî armanckirin, tobaran û bombebarankirinê bi çekên giran tên, bûye sedema birîndarbûn û jiyanjidestdana bi sedan welatiyên sivîl. Herwiha Netewên Yekgirtî di raporta xwe de ameje bi binpêkirinên grûpên çekdar û Qesedê û berdewamiya şer û pevçûnan tobarana li her du navçeyên Serêkaniyê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê kir ku ew her du dever rastî armanckirina berdewam ji aliyê grûpên çekdar û Qesedê ve tên ku bi sedema berdewamiya şer û tobaranê bi dehan sivîl hatine kuştin û birîndar bûne serbarî gehiştina ziyanên madî mezin bo ser mal û milkên sivîlan. Herwiha Netewên Yekgirtî ronahî xiste ser encamdana tevaya cûrên binpêkirinan yên ku derheqê sivîlan de ji aliyê Qesedê û grûpên çekdar ve li her du bajarên navborî mîna girtin, revandin, eşkencedan, tawanên cengî yên dijî mirovahiyê kir. Fikar û metirsiya xwe derbarî encamdana tawanên cengî yên dijî mirovahiyê û bûyerên din yên ku bûne sedema ziyangehiştinê bi sivîlan ji tevayê aliyan ve bi taybetî yên ku li ser destê komên çekdar Qesedê têne encamdan kir. Di dawiya raporta xwe de komîteyê ameje bi bûyera vê dawiyê ya derbarî zindana Sîna Eltaxa Xwêran li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê kir ku ew zindan di bin kontrola Qesedê de ye hatiye rûdan, got, Bi sedema vê bûyerê û êrîşa DAIŞ'ê bo ser zindanê bi sedan kes hatin kuştin, hejmarek mezin jî malên xwe bi cî hiştin û derbeder bûn. Ev bûyer bi bûyerek metirsîdar bi nav kir. Biryara roja 18 Adarê civînek guftûgoyî di 49hemîn xula Encûmena Mafê Mirovan were lidarxistin. Biryara Komîteya Netewên Yekgirtî ya taybet bi karûbarên Sûriyê di vê xulê de raporta xwe ya ku amade kiriye derbarî Sûriyê pêşkêşî Encûmena Mafê Mirovan bike. Ji roja ku her sê rojnamevan Sebrî Fexrî, Ehmed Sofî û Dara Ebdo ji aliyê mîlîsên PYD'ê ve hatine revandin ta niha tu agahî û zanyarî li ser wan û çaranivîsa wan tune ye. Bi tometên dûr ji rastiyê mîlîsên PYD'ê di binçavkirina rojnamevanan û nediyarkirina çarenivîsa wan de rijd in. Di hûrguliyên tawanê de di nozdehê Sibata îsal de Milîsên PYD'ê rojnamevan Dara Ebdo ji bajarê Hesekê, her wiha rojnamevan Ehmed Sofî ji gundê Bana Qesrê yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve revandin. Her wiha rojnamevan Sabrî Fexrî ku ji pêncê meha Sibata borî ve ji bajarê Qamişlo bi tometên dûr ji rastiyê hatiye revandin. Her sê rojnamevan endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê ne û ta niha tu agahî li ser wan tune ne û dengûbasên wan hatine birîn. Di vê derbarê de şirovekarê siyasî Menal Husko dema beşdariya xwe di bultena Ark TV de banga serbestberdana her sê rojnamevanan ji zîndanên PYD'ê kir. Îro roj bi va gavê ku dixwaze bidê, nikarê kesî ji nû ve bixapêne, nikarê riwê xwe bi qirêj xiyaneta xwe biveşêrê, heke rast e rexê beşê muxalefetê yan jî beşê miletê Kurd e, bera wa kesê mîdyakarê Ark û rêbaz berdê, bere nasnema wa kesê ku îro di zîndana de bide xuyakirin, bere izrê xwe ji dayikê şehîda bixwaze û vegerê rêza mala kurdî ku wê çaxê dikaribê bêjê bi rastî difikirê. Lê ev hîle, ev hîlebaziya bi ala şoreşê li ser kesî derbas nabe. Ji bilî rojnamevanan bi dehan ji xebatkar di zîndanên PYD'ê de ne, çarenivîsa wan ne diyar e. Ku Abdulgafar Mihemed endamê Encûmena Herêmî di xwecehiya Şehîd Nesredîn Birhik de ku ew jî di 21ê Nîsana sala borî de hatiye revandin ta niha tu agahî li ser çarenivîsa wî tune ne. Ev yek di demekê de tê ku lîsteya ENKS'ê ya navên revandiyan pêşkêşî Fermandariya Qesedê kiriye tu zanyarî li ser wan jî tune ne. Navên di lîsteyê hatine ev in. Serkirde Behzad Dursun, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 24ê Cotmeha sala 2012 an li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Nîdal Osman bi serkirde Behzad Dursun re hatiye revandin. Parêzer Îdrîs Elo endamê Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di heştê Mijdara sala 2011 an li Efrînê hatiye revandin. Ehmed Sîdo endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê di nehê Cotmeha sala 2013 an li taxa Şêx Mexsûda Helebê hatiye revandin. Fuad Îbrahîm endamê Xwecehiya Dêrikê ya ENKS'ê di duyê Adara sala 2017 an li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Emîr Hamid endamê Rêxistina Soz ya Ciwanên Kurd di yazdehê Çileya sala 2014 an li bajarê Dirbêsiyê hatiye revandin û Cemîl Bavê Adil di sêzdehê Tîrmeha sala 2012 an li bajarê Qamişlo hatiye revandin. Tevî ku danûstandin navbera ENKS'ê û PYNK'ê de dest pê kirine û diyarkirina çarenivîsa girtî û revandiyan merceke sereke ye li cem ENKS'ê ji bo serxistina danûstandinan lê rêveberiya PYD'ê wê mercê paşguh dixe û ta niha li ser nediyarkirina çarenivîsa girtî û revandiyan û kiryarên revandina wan de rişd û berdewam e. Belê temaşevanên birêz li ser siyaseta ku PYD li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne û kiryar û binpêkirinên wênî berdewam e derheqê welatiyên Kurd de li seranserê navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe siyasetmedar Se'dûn Şêxo gotûbêj dikim ji Almanya bi awayekî rasterast e bilî me dibe birêz Se'dûn hevdema te baş be. Pirsyara sereke heta kengî ev siyaseta ku PYD li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne û kiryar û binpêkirinên wê wê berdewam be. Spas. Dem baş te û temaşevanê Ark re. Ser çawa? Belê wê ev kiryarê wan wê li Rojavayê Kurdistanê mixabin wê berdewam be heta gi gi ji wan tê xwestin ku van kiryarana berdewam bikin, bela ew ne ew desthilata rasteqîn in ser erdê, hene hevbeşê wan, şirîkê wan di biryarê de. Ê gi ew anîn Rojavayê Kurdistanê û ew kirin desthilat. Heta nuha her du hêl bi hewceta hevdû ne û her du jî bi haceta van kiryara dijî milet bikin gi karibin xwe xwe bihêlin ew berdewam bibin wek desthilat li wê deverê. Baş yanî. Ewan. Belê kerem bike. Ewan ew ne bi şêwakî rewa û ne di riya hilbijartinekê re hatin bûn desthilat û ne hemahengî bi tevgera kurdî re bûn desthilat. Ew bûn desthilat bi alîkariya rejîma Sûrî bûn desthilat. Rejîma Sûrî çek û mal û bargehê xwe radestî wan kir û alî wan kir heta ku Ew li ser nigê wan sekinandin û ew kirin desthilat li gorî li gorî wê dibe ku ew xizmeta rejîma Sûrî bikin. Baş. Talî heta niha berdewam in di wî wan kiryarê xwe de. Baş yanî armanca wan î sereke yan jî armancên wan î sereke ji encamdana kiryar û binpêkirinan bi berdewamî derheqê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi ye û çi pîlanek cîbicî kir? Bi van bi vê siyaset û bi van kiryaran. Belê armanca wan î sereke di şoreşa Sûrî di deverê Kurdî di di cada Kurdî di tune bikin. Ev e ya a sereke bû. A din heta gi wê şoreşê Ew şoreşa kurdî a dijî rejîmê, şoreşa kurdî ew tevgera kurdî a gi bi dehê sala kar dike ji dijî rejîma îstibdadî û daxwaziya rejîmek demokrat û îtîrafê bi mavê mafê miletê kurd bike, ew dijî dijî wan wê berdewam be. Wê wê berdewam bin û bi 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 vê van astengiyê gi çê dikin ji hêlekê de xwestin şoreşê tune bikin cada kurdî, deverê kurdî û ji hêla din de ew jî armancek li pî armanca tunebûna şoreşê û deverê kurdî ji miletê kurdî vala bikin. Çi kesê gi dengê wan, helwesta wan ne bi a rejîma Sûrî re yî, wexta gi ne bi a rejîma Sûrî re be, heto ne bi a PYD û pkk jî re yî, ewana ciyê wan dibê li Kurdistana Sûrî tune be û astengî ji wan re çêdikirin, çi di riya hêla ewlekariyê re bû, çi di riya Yanî zehmetiyê jiyanê ji milet re çêdikirin, milet nikaribe li ser erda xwe, li ser xaka xwe berdewam bike. Birêz belê ji xwe dema me kurt e, dixwazim hin pirsyaran derbarê binçavkirina ragihankaran em li ser bisekinin. Ji xwe gelek ragihankar ragihankarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve hatine binçavkirin, hatine revandin. Hatine eşkencedan, gefa kuştinê li wan hatine xwarin. Bizanibim yanî armanca wan ji binçavkirina ragihankarên Kurd û ragihandinê çi ye yanî çi metirsî li ser PYD dirûst dike heta ku bi vê kiryarê radibe? Hemû hemû rejîmê ê îstibdadî, hemû rejîmê ê yek partî ê Bi hêzê, bi devê tivingê, bi gulê xwe kirine desthilat. Ewana ewana li pêşî ew jî rojnamevana û ji karê rojnamegeriyê ditirsin. Bela ew ew rojnamevan alavê ragihandinê ew bêtir ê gi milet ew planê van van grûpa van desthilatanê îstibdadî Planê wan, armancê wan li cem milet zelal dikin û ev ya agê gelekî li ser wan giran e û ji ji di dîrokê di jiyanî xwe timî li ser karê ragihandinê hatî sekinandin û gelekî giring di jiyana mileta de û bi taybet wexta milet di Qonaxek ew di şoreşekê derbas bibe ji ber vî hawî navê kirin desthilata çara gelekî giring e. Baş yanî bi vê kiryarê. Bi êrîşkirina ragihandinê û binçavkirina ragihandkaran dixwaze çi perdepoş bike, çi rastiya li pêşiya raya giştî bişowîne, teşwîh bike em bêjin. Belê ev vê yanî ew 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 bela ragihandin û rojnamevan alavê ragihandinê ew Kiryarê wan, planê wan, girêbestê wan bi rejîma Sûrî re wala li li rejîmê bi rejîmê di deverê de ew rojnamevan bêtir wan planana wan kiryarana diweşînin û zelal dikin û pêşkêşî milet dikin. Li vê derê ev ev a dibi ciyê acizbûnê û timî ji destpêka şoreşê di wexta daketin şaria kurdî ku xwe ferz kirin wek desthilat di rastê çi çi çalakvanê ê jîr ê xwedî bandor di cehdê de bû armanc wan û li pî wê jî timî kesê di ragihandinê dişixulî timî armanca wan bû û wek me dîtin ne bes birayê Sebrî Fexrî û Ehmed Sofî û Dara Ebdo berî wan Bawer Mela Ehmed berî wan Cindar Elîko û berî wan yanî Belê. Gelekî zelalê yanî bi van kiryarê xwe xuya dikin ku ino ew ew karekî dikin ne di xizmeta milet de yê, ne di bercewendiyê milet de yê. Wexta ez wasiq bim ji karê xwe ez ez astengiyê ji kesekî re çênakim. Gihişt birêz Se'dûn Şêxo siyasetmedar ji Almanya tu li gel me bû zor spas li ser amadebûn û axaftinên te. Tên ser mijara Efrînê, li Efrîna Rojavayê Kurdistanê beriya çar salan hevdemî armanckirina navenda bajêr ji aliyê Tirkiye grûpên çekdar ve ji bo kontrolkirina wê bi hezaran welatî ji xelkê gundê sînorî yên ku ji ber şer xwe li navenda bajêr girtibûn xwestin ku vegerin gundê xwe lê PYD'ê li ser rêbenda taxa Mehmûdiyê rê neda wan ku vegerin di wê demê de teqînek hat rûdan Bi dehan welatiyên sivîl bûne qurbanî û şehîd ketin. Komkujiya taxa Mehmûdiya Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi dehan welatiyên Kurd yên sivîl bûne qurbanî û şehîd ketin. Ji ber şer û rûbirûbûna tund lê bereyên şer yên gundên sînorî ji aliyê navçeyên Şera, Bilbilê û Raco ve li Efrînê, di navbera hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar li aliyekî û YPG û pkk ji aliyekî din ve bi dehê hezaran ji welatiyên Kurd berev navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve derbeder bûn. Piştî rew di şazdehê Adara sala 2018 de welatiyan biryara vegerê bo gundên xwe û di nav de yên sînorî da û tevlî berdewamiya şer û topbarankirinê li ser navenda Efrînê, PYD û di rêya Rêbenda Mehmûdiyê re rê li ber vegera welatiyên Kurd bo gund û malên wan girti. Û rêbendê ji axê danîn da ku rêgiriyê li wan bike. Hevdemê ku rêbenda gundê Tirindê vekirî bû û tu rêgirî lê nedihat kirin da ku welatî bi neçarî berev bajarokên Nubl û Zehraê û deverên Helebê ve koçber bibin. Li gorî şopandina Rêbaz News di dema vegera xelkê gundê navborî de û ji ber rûştbûna wan li ser vegerê bo gundên xwe, careka xazê hate teqandin û di encamê de Bi dehan şehîd û birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve mîdyaya PYD'ê belav kir ku balafirekî kombûneka welatiyên sivîl li rêbenda Mehmûdiyê kira armanc. Da ku piştre welatiyên sivîl neçar bibin di rêya rêbenda Tirindê re berev bi bajarokên Nibl û Zehra û deverên Helebê ve koçber û derbeder bibin. Li gorî şahid halekî ji welatiyên Kurd yên ku biryar dabûn vegerin gundê xwe, ji dezgeha Arkê re eşkere kiribû ku nexwest navê wî were eşkerekirin. Welatî tekez kir ku komkujî di rêya teqandina cereka xazê de hate encamdan û tu rastî ji nûçe û gotegota armanckirina sivîlan di bombebarankirinê de di rêya balafirekî ve tune ye û tekez kir ku tu balafir di ser wan re nefiriyane û ne jî hatine bombebarankirin. Piştre helmeteka derbederî û koçberiyê berev gundên gundewarê Helebê û navçeyên Nubl û Zehraê ve dest pê kir û piştî komkujiyê bi du rojan grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve ku Tirkiye piştevaniya wan dike, derbasî navenda Efrînê bûn û Efrîn ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve hate kontrolkirin. Dem û sal li ser komkujiya taxa Mehmûdiyê re derbas dibin û hîn jî. Bi hezaran welatiyên Kurd ji xelkên gundên sînorî ji aliyê navçeyên Şera, Bilbilê û Raco ve koçber kirîne û dûrî mal û milk û gundên xwe ne. Û li bajarokê Nibl û Zehra û deverên Helebê û kampên derbederan de li aliyekî gropên çekdar di kiryar û binpêkirinên xwe de li dermafê welatiyên Kurd de li Efrînê û gundewarê wê berdewam in. Li aliyekî din jî PYD zarokên Kurdan ji wan direvînin ku heta niha li jêr kontrola wan de ne, direvîne û leşker dike û jiyana xelkê Efrînê bi êş û azar û kul û xem di navbera du agiran de derbas dibe. Belê temaşevanên birêz li ser komkujiya taxa Mehmûdiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê radiwestin. Niha birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mêvanê me ye li CDRK bi xêr hatina te dikim. Birêz Ebdurehman zor spas. Vedigerin destpêka rûdana komkujiya taxa Mehmûdiyê eger tu ji me re bêje ev komkujî çawa hat rûdan? Ziyan çi bûn? Qurbanî çend kes bûn? Xêr û silamet bin. Di seriyê de em dibêjin rehme li şehîdin azarê bin û Kurd û Kurdistanê bin. Çimkî azar gî bûyerê şehîda ye. A din jî hîro wek îro dibê sibe çaremîn di ser salvegera êrişa Tirkiyê û dagirkerinê wê çetin bi ser ve û dagirkerinên wê ji hêrima Efrînê re a Kurdistanî çêdibin. Em dibêjin yanê di wê wextê de milet tedî çi hat serê Efrîn û der bû. Bi rastî yek ji komkujiyên a pkk aniye serê milet a dawiyê bû. Yani berî wê pir komkujî kirin. Şê malê Şêhenan komkujî kirin. Ê Birc Ebdelo Şehîdê di ala rengîn ew komkujî kirin ê şiyê ê berbenê ê wek hîro jî şehîd Şervan Sîdo li gundê Çeqilme şehîd gêr kirin. Yani û wê din jî li li Til Xezalê, li Amûdê, li li Qamişlo yani pir komkujî bi serê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê kirin. A dawiyê ê komkujî kirine berî ku derkevin ji Efrînê roja hefteyê Azarê tedî wek êrişa Tirkiyê û dagirkerinê wê bi pêl pêl vediger pêl pêl derbasî Efrînê dibû. Gundê Sînûr, dûra gundê din dûra. Lê PKK jî çi kir? Ê nav lê dibe PKK û PYD ji milet dixwest gunda vala bike. Mebestek wî jê hebû. Yanî ber ku rêkeftinek berê di navbera rejîma Sûriyê û rejîma Tirkiyê de hebû, Efrîn vala radestî Tirka bikin. Gund vala dikirin heta gî kom kirin milet di çi Efrînê de. Yani Efrîna bê 500 hezar bû 600 hezar bû bî milyonek kes. Di wê wextê de di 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 alemê nas kir. Alemê miletî me nas kirin. Di riya çalakvana jî gotin wela ev PKK pêlanek li serê me gerandî. Ka vegerin gunda. Gundê me vala bûn, kes nema tê de di gunda de. Di wexta vegerê, hilmetê vegerê ku dixwastin bixwadin û vegeriyan, di wê demê de teqînek pêda bû li li taxa Mehmûdê. Çimkî taxa Mehmûdê a dawî ji acî bakur û û rojava de ye. Di wera xelk dîsa vedigerê ber Reco vedigerê. Çimkî derê din gî girtî bûn. Yani çetê di ê Tirkî gi der dagirkir kiribûn. Yani a rêkê zaretê Henên rêka Heleb cara dibêjin Efrîn Helebê ew dagirker bû. Yani hatibî dagirkirin. Rêka Basûtê tenê mabû xelk ne arta ber Basûtê nediçû. A Cidrêsê jî hatibî qapat kirin. Bes riya Mehmûdiyê tenê mabû. Ew li wir rêbendek PKK hebû. Di wê demê de te gur re keftinik wana heye. Ez ji wê çaxê di zîndanê de bûm, nizanî bes hawal didan, tişt ji me re dibêjin, digotin. Eno di wê wextê de wexta ku alem vedigerê rêkeftinek hevî di nav perê berê kawadirê a a navlê dibê Qendîlê, PKK, û û û leşkerê Tirkiyê de got karibin û derê topbaran bikin. Milet gelek kom bûye. Di wê wextê de teqînek gelek mezin çêbû. Yanî ne şixulê carê Xaziyê ya derek din e. Efrîn pê heziya. Yani em çirê ew teqîn çêbû? Ew teqîn bû wellahî wana pêda kir, gi balafirkî yani balafirk bê deng bî, gi çi bî ew pêda kir. Çimkî balafir li ser Efrînê hebûn gelek hebûn. Yani Efrîn, taxê Efrînê topbaran dikirin. Teqînek bihêz bû. Bihêz, bihêz, bihêz bû. Û bi rastî jî di encam de bi dehe, bi dehe kesan şehîd ketin û qas ki ona jî bi seda jî. Yanî hejmara piştrastkirî tune ye ku ew, ew, ew kesên ku bûne qurbanî di wê teqînê de. Wellahî dibêjin, dibêjin 28 wek axaftinê wana 28 kes şehîd ketin û bi seda jî birîn bûn. Yani ev carî carî xazê 28 kes naxîne siha bibe 20 kes bin jî. Bes wana dibêjin. Di wextê da millet yani ket halak yani gurguriyê. Çi çêbû? Ji dixwazim bandora vê teqînê li ser xelkên Efrînê di wê demê bizanibim. Bi rastî wê wê teqînê yani a dawiyê bû pişt li milletê me yani yani şikand. Wê teqînê moralê xelkê daxist sifir. Moralê xelkê. Û min dî ji xwe birîn. Vêca rêka yani rêka sirgunkirinê û rêka koçberiyê wana girt wê wextê de. Got nema em karibin vegerin gundê xwe û derê xwe. Arte nema yani bi kûn ev tişta çi be qiyamet e. Yani wê çaxê nav lê kirin ku qiyamet ket Efrînê. Bi rastî jî xelk yani şê xwe winda kirin, der kirin, bes rêka koçber koçberiyê girtin, riya Basûtê û dîra çayê çayê Lîlûn heta ber Kîmarê û dera bi lêmişt bi lêmişt alem yani reviya ne reviya sirgun bû yani çare nedît, çare ji xwe re nedît. Yani bi vê teqînê gehiştin armanca armancê xwe tamam. Plana xwe cîbicî kir. Erê berê wê riya riya ez dibêjim Heleb û Efrînê radest kirin. Riya Heleb û Efrînê radest kirin. Riya Cindrêsê radest kirin. Bes mabû riya Mehmûdiyê, ê taxê Mehmûdiyê ber bakurê Efrînê derê û riya ê derê Basûtê ber başûr derê. Ew her du rê vekirine. Yani hatin hatin kum kirin di wir de arta nema vegerin bes vêca a çer pêşê çibin ji neçarî riya Basûtê girtin riya başûr girtin û reviyan bes hişê wana li serê wana serê miletê me nemabû. Bi rastî yani ev tiştê çêbûye tişkî bûyerek gelek gewre bî gelek mezin bû. Xwedê nînê serî ti kesa yani a Efrînê diye di bin destî a rêkeftinê rejîma Sûrî û û Tirka û bi alavê wana jî pkk ti bajar di hundir Sûriyê de wê tawanan nedît. Komkujî bi rastî bi deng bû. Di wê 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 komkujî yanî hîç li miletê me umidiyê xwe ji Efrîn bibire û vegere Efrîn. Baş birêz yanî te destpêka axaftina xwe de te behsa çendîn komkujî kir yên ku hatine encamdan li ser destê PYD û PKK li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Yanî ez dixwazim bizanibim dawîn pirsyar tu çi pêşbînî dike pêşeroja PKK û PYD li Rojavayê Kurdistanê? Misteqbelê wê çi ye? Ew qas komkujî derheqê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî û nemaze jî li Efrîn 78 komkujî kirine û bi dehan jî welatî hatine kuştin, îşkence kirine, di bin îşkencê de hatine kuştin. Birine şer zanê di wê demê de yani ez dibêjim Yani ji xwe giya armancê xwe, ji xwe pîlan cîbicî kir. Ez dixwazim pêşeroja wê bizanim. PKK tawan e, namîne. Di pêşerojê de namîne. Wezîfa wê dawî bi dawî dibe bi wezîfa merhele qerebaliq re. Merhele qerebaliq bi dawî bê, ew jî bi dawî dibin. Vêca darin welatkî din, darin derek din. Yani ew yani zanê tawanê Destekin. Destekin û karê bi serî miletê Kurd tawan kirine tawan û Belê. û inşallah yani taban me belge kirî tiştê xwe. Belê. Yani dadgehên navdewletî êl bendê wan abî. Belê, zor spas ji bo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Ebdurehman Apo çîro mêvanê me yê stûdyo bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim. Xêr û silamet. Serçawa. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatinê careke din ser nûçeyan pîroz bîn. Qesede û Mesede hewla perdepoşkirina piştevanîkirina PKK ji rejîma Esed re didin. Ev e bêhtirî mehekê bi ser binçavkirina her sî peyamnêrên AK û Rêbazê News re derbas dibin hîn jî çarenivîsa wan ne diyar e. Amerîka dibêje heta Beşar el Esed li ser desthilatê be ew peywendiyên xwe asayî nakin. Bi alîkariya tîma Erkê Geşta Nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin. Ta bulteneke din bimînin xêr û xweşiyê de. Her şad bin.